Salane û digel hatina heyva Remezana pîroz, bazar berovajî lê têt û zirbeya xudanên dikana bi şev vedikin û bi roj bazar sist dibit. Xudanên dikana jî dibêjin ji ber bilindbûna pileyên germê bazar bi şev tête vekirin. Ez cejna Remezanê li xwe re bisurmana pîroz dikim. Înşallah her xweşî bît û evdî bît. Û ya di wê jî alem neşê veke ji ber va roja dinya gelek germ e. Vîca bi wa meselen êvarî heta şev ev wexte gelek baş e bi wa. Yanî dinya piçek sar bît alem jî tête bazarê. Destpêkê cejna Remezanê pîroz dikim bo hemî bisurmana û taybetî bo miletê Kurda. Û wekî bêjin fetara Remezanê de şûlê me dikevte exlebe şevê de. Çimkî ji ber çi? Ji ber rojê biçek dinya germ e. Nûke tu dibînî jî nûke exlebe alem nê nisîke. Dê bîte îvarê. Îvarê jî dinya dê xweş bît. Dê bîte wextê fitarê. Fe alem qet sîke naket. Hemî dixine fetara şevê de. Welatiyên devera Şêxan jî ji bilî pîrozbahiyê li tevaya misilmanan dikin bi helkefta hatina heyva Remezanê û yekê jî didene diyarkirin ku Şêxan ferq û cawaziyek heye ji deverên din ji ber ku tevaya ayîn û neteweyên din di nav de dijîn û her wisa behsa giranbûna bahayê kel û pelan jî dikin û dibên bazar bi roj jî hebit. Hatina heyva Remezanê pîrozî dikin hemû bisilmana, bi taybet êt devera me êt mintaqa Şêxan. Bi rastî ev girtina sûkê ev bi roj û bi şev tesîrek we li hemû xelkê me kirî. Bi taybet em nimûnekê bêjîn wek qeza Şêxan ke êzdî tê de îş dibin, mesîhî tê de îş dibin. Ev e tesîreke li xelkê me kirî. Hêvî dikin ji hemû xudanên dikandara ji ku bazarê xwe giran nekin û kartîkirinê li xelkê nekin. Teban kartîkirineke mezin heye bi taybetî di mangê Remezanê de tişt giran dibêt. Her wisa xelke feqîr û jar e, pêdiviya hikûmeşik moça dabeş ketin ser xelkê. Ev e ji kartîkirina xwe ya heye çunku di mangê Remezanê pêdiviyê di xelkê gelek in. Ekîd bazar giran dibit û herekeşik kêmtir lê tê ditinê li hêvara herekeçekê zêde dibit. Wekû nerîtekî salane digel hatina heyva Remezana pîroz bazar ber û vajî lê dihêtin. Ji ber ku zirbeya dikanan bi roj dihêne girtin û bi tinê bi şev bazar têne vekirin. Welatiyên devera Şêxan û xwedan dikan jî dibêjin pêtivî ye hindek dikan bi rojê jî hebin ji ber ku pêkhatên devera Şêxan cawaz in ji hemû pêkhatên deverên dî. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.